Navê min ê leşkerî Tîmal Serbilind e. Bi xwe ez ji Efrînê me. Tevlîbûna min jî di sala 2014 de 30 Hezîranê çêbû. Wekî hedaf armanc yanî wekî jinekê di nava vê rêxistinê de cihê xwe digirin, hedaf armanc û xeyalê ku li ser wê ez tekoşîn dikim yê ku em jiyan dikin jiyanê xwe didine dewamkirin. Her tim li pey azadî tekoşîna xwe dane meşandine û xwe gihandine îşta asta jina azad, asta jina ku karibe rastî jî bi fikr û felsefe seroketî jiyanekî azad karibe jiyan bike. Hedaf armancê min, xeyalê min her tim ev e. Heval hêvî dike li gorî baweriyê ku rêxistin dide, mirov dikare hîna tevlibûnekê di astê jortir de xurttir re bide raberkirin. Yanî her tim em bi xeyalê ku em seroketî re jiyan bikin em rojê xwe didine dewamkirin. Hedef armancê xwe didine meşandin. Yanî xeyalê me jî her tim ew e ku rojek rastî jî em karibin seroketî re jiyan bikin. Li ser wê esasê li ser esasê rastî jî hêzê ku em ji hevalên şehîd digirin, hevalên ku rastî jî em değer didin wan û îro di astê şehadetê de ne. Hêza ku em ji wan digirin em tekoşîna xwe didine dewamkirin. Yanî dawî de jî ez dikarim bêjim ku em her tim li pey fikr û felsefê seroketî em ê bimeşin û silavê xwe em ji bo seroketî rê bikin.